روژا یکشنبه li bajarê Qamişloyê civata gotûbêjane ya êlên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê li dar ket. Civata jirdûrişma na ji gefên Tirkiyeyê re li ser Bakurê Sûriyayê re û erê ji Sûriyeyeke bi ewle re. Li ser vexwendina desteya Rûsîpiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê ye. Bi mebesta şermezarkirina gefên dewleta Tirkiyeyê bi ser herêmê de. Zêdetirî 500 Rûsîpî û serokên hemû pêkhateyan yên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê Kurd, Ereb, Siryan, Aşûrî beşdarî vê civatê bûne. Şeyx Hesen El Ferhan Şêxê Êla Ettey ji dengê Amerîka re da zanîn got armanca vê civatê ye diyarkirina wêneya rasteqîneya helwesta pêkhateyên Sûriyayê. هذا الملتقى وهذا المؤتمر يهدف armanca vê kombûnê ew e diyarkirina wêneya rasteqîneya Sûriyê bi hemî pêkhateyên wê. Herêma ewleya ku hikûmeta Tirkiye behsa wê dike li cemgelê Sûrî nayê pejirandin û bi taybetî herêma me ye ku beşek jê Sûriyê ye û hemî pêkhateyên Kurd û Ereb û Êzidî û Misilman lê dijîn. Li gorî axaftina beşdaran, dibêjin ev herêm bi saya hemû pêkhateyên xwe herêmeke aram û bi ewlê ye. Dawûd Şemûn Xerzanî, endamê desteya Rûsîpiyan ji dengê Amerîka re daxuyan got ew hîç vê herêma bi ewle ya li gorî Tirkiyeyê napejirînin. Em pêkhatên vê deverê û diriya hezkirina hevdûra me pêdiviya bi destêwerdaneka derve tune ye da ku bên welatê me wêran bikin. Em li dijî Daişê têkoşanê dikin û ew jî dixwazin Daişê ji nû ve vejîn neve û şaneyên wê ektiv bikin. Di daxuyaniya vê civatê de bank li koalisyona Lavelotî ya serkêşiya Amerîka di şerê li dijî terorê de hate kirin got derbeyên giran li rêxistina faşîst ya Daişê bidin ji ber sûdûwarê yekemîn ji gefên Tirkiyeyê ew e. Serokêlên Ereban bal kişandin ser rola koalisyona navdewletî ya bi serkêşiya Amerîka got herêmên wan û pêkhateyê wan ji gefên Tirkiyeyê biparêzin. Şeyx Hüseyin El Esad nûnerê êlên Benî Seb'a ji dengê Amerîka re got heger Tirkiye êriş bike ew ê dêlber xwe bidin û li hember wê jî şer bikin. من واجب حلفائنا المحافظة على أراضينا. Ji erka hewalbendên me ye ku herîmên me û pêkhatan biparêzin û heger Tirkiye êrişê me kir em ê li dijî wan şer bikin û berxwe bidin. Hêjayê gotinê ye got di dawiya civatê de daxuyaniyeke hata xwendin. Têda bank li gelê Sûriyayê ji horana der'a heta bi Qamişloyê kirin got bi yek refî li hember gefên got tevahî gel dixe metirsiyê bisekinin. Her wiha bank li nitewên yekbûyî kirin û Meclisa Ewlehiyê û Cami'a Erebî û rêxistina hevkariya İslamî û tevahî rêxistinên mafê mirova kirin got berpirsyariya van rûdanan hilgirin. û li ser bidawîkirina dewleta dagirker a Tirkiyeyê wek got li hat binavkirin di daxuyaniyê de li herêmên Cerablus, Bab, Ezaz, İdlib, Bakurî, Hema û Laziqiyê û di serî de jî Efrîn. Her wisa birîna destwerdana li ewlehî û axa Sûriyayê û da got koçberên Sûriyayê bi tevahî pêkhateyên xwe vegerin cê xwe. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.